Akhbari ewa baş basim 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 فرموا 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 أبيت Em heyeta xwe em tevde em hatin birêz ne weke berdevka Meclisa me Şaredariya Batmanê ye Güneş Elcikê endamê Meclisa me ya em pê gelekî em pê şeref bû mala we ava em bêjin. Yani weke kesayet û weke şaredar em vê bîr û baweriyê de ne. Yek ji nîrxê ku netew dixê netew, ziman e, çand e, huner e, veje ye. Di va astê hana de em weke şaredariya Batmanê em dixwazin xebatê bingehîn em pêş bixin. Di nava heşt meha de li şaredariya Batmanê di va mijarê hana de xebatê bingehîn me pêş xistine. Meha borî jî kê ji bîstê mehê heta 29ê mehê çar roja li ser weke komxebatkê li ser varyantê peyvê Kurdî me pêş xist. Peyre jî kê me panêlek li ser folklor û netewesaziya Kurdî me ew nakê me li dar xist. Pey wê re jî kê çar ro weke mewsimê vêjeya Kurdî me damezrand û bi kêfxweşî jî kê me bi dawî xist. Yek ji mijara me ku em hatine vê dirê, em hatine Silêmaniyê û em hatine Başûr, me xwest em têkiliya di neqeba şaredariyê Başûr û şaredariya Batmanê de em deynin li ser va mijarê hena ku em karin hevpar, em çi xebata karibin pêş bixin. Hûn zanin bi taybetî jî di warê muzîkê wana, di warê çand û hunerê de bajarê Silêmaniyê bajarekî bi pêşketiye di warê şanoyê de. Îro em li Batmanê em dixwazin şanoya şaredariya Batmanê û bi taybetî jî ke li ser ferhenga Kurdî, ferhengê heye em tam berhev bikin û em ferhengke bi timamê ew ku timamê Kurdistanê bê qebûlkirin di warê elmî de em dixwazin xebatkê dest pê bikin. Ji ber wê ev daxwazê xwe me barev jî parve kirin ew jî piştgiriya wê nake wê bikin di wê nade. Yek ya dî jî kê ez weke karê xwe berî şaredariyê tî jî kê ji ber ku ez weke bijîşk ez dixebitîm ez zanim nexweşê başûr gotêne bakur di vir de bi rastî pirsgirêk ji wan re derdikevin. Xizmeta gotê ew ew xizmeta ku tam yek dixwazê nayê standin. Ya dî jî kê bêhtir li wana kê weke ku em ê çiqasî pere ji wana kê karibin qezinc bikin nêzîkatiyeke wilo heye. Me got ki em dixwazin piştgiriyê weke xêrxwazî em bidine gelê me yê başûr wextê ku têne bakur em ê weke buroyekê di bin siha şaredariya Batmanê de em ê çêbikin wextê ku bên em dixwazin piştgiriyê bikin ji bo mexdûriyetê wa çênebin û di asta bilind de jî kê xizmeta tenduristiyê karibin bistênin. Yek ja dê jî kê îro yek ja ku netewa dixê netew hûn zanin Eborî ye. Em dixwazin kî di vê warî de jî kê têkiliya bi başûr û bakur re em weke şaredarî em bibine pir. Di neqeba ez ê bêjim kî karsazê me û karsazê başûr de em karin çi bikin. Em dixwazin di ser van mijara guftûgoya bikin, nîqaşa bikin û di pêşerojê de jî kê her mijarke goheyî Însanê ku bi aliyê wê mijarê re em bi wana re werin li vê dirê, em bi heyetê xwe re werin û li vê dirê jî kê em xebatê hevpar em karibin bi pêş bixin bidamezrînin. Muşîrewan Mustafa bi rastî yek ji bingehê siyaseta Kurdî ye. Di warê bîrdoziyê de jî tê yek ji însanê pêşverû ye. Rûmeta me ne. Ji bo rûmeta Kurdistanê ne. Her daîm me bîra. Xebat û têkoşanê wa hindek rehmuşiwan hindek heman şûnê teqdîrê jî zor û.